Bazarê kevin yan jî Çarçiya Zaxo di niha de bi sîka tarî dihête naskirin û bi tarî jî dihête dîtin. Dîroka vî bazarî ji bo nêzîkî 200 salan vedigere. Di niha de bi bazarek milî dihête temaşekirin û bi bêserûberî jî dihête dîtin. Rêveberiya şînwaran bi şînwar dide zanîn û rê bi xirabkirin û destkarîkirina wan nade. Xetê tu şînawarî ne me heyl qişla Zaxo da heman dîwarê tê wesa ava kirîne. Gereka ciya me hey heman şîwazî hatiye ava kirinê. Hindek dikana da şîwazê nîtirê bo serdemê Osmanî wê fetrê de yê teyn. Bes zorbeyan bû fetrê gelek kevin wekî nêzîkî fetro mîrgeha Badînan. Hesen Ebdî ji dayikbûyê sala 1940 ye. Wek ew dibêje ji sala 1948 were anku 68 sal e di nava vê sîkê de ye û dibêje her kes tama kirîn û firotina di nava evê sîkê de nizane. Xwedê ewilîka min bi xedrawatê şol dikir. Pesta dorî me hebîn em pênc şeş lîkê têk bîn. Ew pesta henî ha. Ew pesta dorî ji Besra ji Bexda me fêqî deramet petîna me difirotin. Piştî hingê ez mişnî qulipan. Nûke şolê min hingvîn e, panîr e û dohnê hur e. Yanî ev tiştê me yê kevin folklorê berê. Gelek bên ehlê menteqê pir çîka qesta çîka me dikin. Çimkî ew tama vê çîkê dizanin. Di nava bazarê kevin de misilman û krîstiyan û cuhiyan bi hev re bazirganî dikirin û di demê borî de beşeka dukan û avahiyên evê bazarê hatine xirabkirin û bi awayên serdem hatine avakirin. Lê di niha de rê bi destkarîkirina dukanan nayê dan û ne dihêne nûjenkirin ne jî bi bergekînî dihêne xemlandin û ji ber bêserûberiyê jî di nava welatiyan de bi sîka tarî hatiye binavkirin. Vêrê sîka kevin bî ne ku sîka tarî, lê hate tarîkirin û di niha de her kes li benda ronahîkirina evê sîkê ye. Farûq Omer, NRT, Zaxo.